Selatu weselam got Xwedê Teala ez şandime rehmet ji alemê re. Belkî zarê van derkevin wanê nekin li enbiyaan. Belkî zarê van derkevin hinek ji wan peyda bibin. Bêjin la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Avitnêkê lê xistin. Diranê wî birîn kirin, nigê wî birîn kirin. Muhammed aleyhi selatu weselam birîn kirin xûn jê hat. Ku derkete dervey gund Muhammed aleyhi. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan rê enbiyaan. Ew rê însanê ku pê rê enbiyaan darê. Ew pê pêxemberî me aleyhi selatu weselam darê. Ew însanê ku teblîxê dike. Rî wî bi gulan ne rêxistiye. Ke êmek bîmnê, ke şoran bibîsê. Pir însan hene niha em vîdeoyê bela dikin, ser yazê xerab ji me re yazmiş dikin. Ew şorê nexweş davine me. Va riyay me em tê de darin riya Pêxember eleyhî selatu weselam e. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de Hebîbê xwe re got Muhammed aleyhî selatu we selam, Ve kullen nequssu aleyke min enbâ'ir rusul ya Hebîbê min ya Muhammed aleyhî selatu we selam. Em e qisetê enbiyaan te re bêjine. Çiqas zor bûn dîn, çiqas lêxistin, çiqas ewna kuştin, çiqas qurf wan kirin, çiqas dalxe bi wan kirin. Ya Hebîbê me em te re bêjin pê ti jî nêşê pê ti zanibî ku te de'wê teblîxê ku dikê belix bikî Rîsalê Xwedê Tealan, mesajê Xwedê Tealan, ayetê Xwedê Tealan bi milet re bêjî hişyar bikî zanibe va riya çetin e. Pir însan bikin yazê bikin, xerabê bêjin, ti zor nagê me, va şeref e ji însanekî re ew însanê ku rê de'we, rê teblîxê ê Xwedê Teala û ser sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam dimeşe, şûrek te re kirin, qurfek te re kirin, dalxek kirin, yazê xerab ji te re yazmîş kirin, keyfê te yê birayê xweş bê. Me'na pê rê qiyametê ku Xwedê Teala bi te re bêje Ebdê min te ji min re çi kir? Bê ya Rabbî min vîdeo bela dikirin. Vîdeo dînî, de'wê te ya Rabbî, teblîxê rîsalê te, mesajê te. Ez ser riya pêxemberê te bûm ya Rabbî milet şor bi min re dikirin, min tehmûl kir sebî rizabûnê te ya Rabbî. Însan gişkî ke sefî xwe bêlî bike. Ka bi kêr e? Ew însanê yazê xerab ku wextê tiştekî dîn dîbîse, ew ji wî şêxî re yazmîş dike, ew ji wî xoceyî re, meleyî re yazmîş dike wê rîsalê xerab. Ew yazê xerab zore tu diginî xwe, tu naginî kesî. Wer şora xwe bike. Xwedê Teala va tişta gid Qur'anê de me re dibêje, Qul lillezîne la yu'minûne i'melû alâ mekânetikum inna âmilûn. Bi pêxember re got bes va me re gişka re wê. Em jî bêjine, em e rê heqê de bimeşin û wer karê xwe bikin, em jî karê xwe bikine. Em e rê qiyametê binêrin ka çi halî wê û çi halê me ye. Elhemdulillah ku eno em ser riya pêxember aleyhî selatu weselam dimeşine. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam de'wê teblîxê kir ji Mekkê çû Taîf ve qisetê em guhdarî kin gelê misilmanan. Hebîbê me Muhammed aleyhî selatu weselam ji Mekke çû Taîf bi meşê rû û şevekê bi meşê ser nigê xwe çû Taîf li qapî qapî xist sebî xatirê eno de'wê teblîxê Xwedê Teala bes wan ho bike la îlahe îllallah. Çi lê kirin? Kevir avîtnêkê lê xistin. Diranê wî birîn kirin, nigê wî birîn kirin. Muhammed aleyhî selatu weselam birîn kirin xûn jê hat. Ku derkete dervey gund Muhammed aleyhî selatu weselam. Rûnişt westa bû lê xistine birîn kirine eleyhî selatu weselam birîn kirine xûn jê te ye got Cibraîl hat got ya Muhammed eleyhî selatu weselam Xwedê Teala ez şande cem te Melekil Cîbal jî min re şand melek ew melaîkî. Got, Kanê cebelan çiyan hûn ê ser hev di. Gureva wî melekî ew jî wergaha ye. Çiyan dûz dike, ser mileta kanê hilweşînê. Got, Vî vê li ber min e. Te emre min bike. Taif di ortê du çiyan da bû. Got, Va gundî va bajarê zilm li te kirî min re bêje. Melaîkê got, Ez ser wan de hilweşînim. Pêxember aleyhî selatu weselam got, Xwedê Teala ez şandime rehmet ji alemê re. Belkî zarê van derkevin wanê nekin li enbiyaan. Belkî zarê van derkevin hinek ji van peyda bibin. Bêjin la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Nimê bikin ji Xwedê hez bikin ji pêxemberî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hez bikin. Varî enbiyaan elhamdulillah me lêxistin nexwar. Enbiyaan lêxistin xwar. Li wan xistin, hinek kuştin. Ê me şorek ji me re kirine zirar nake wê derbas bê. Em gişkî fîdaî dînê Xwedê Teala ne. Canê me, her tiştî me fîdaî Xwedê Teala ne û fîdaî Pêxember eleyhî selatû weselam ku sebî xatirî Xwedê û sebî xatirî Pêxember çi bi me re gotine zirar nake. Leno mukafatê me, ecrî me rê qiyametê ye. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam eger gerek e em zanibin sehabiyan û tabiînan û pêxemberan vê rê de gî meşiyan çiqas zor bûn dîn em va qisetana va hîkayana bêjin pê nefsê me, dilî me, îmanê me qewî bibe em zanin va riya nêqolayê çetin e. Leno wê zemanek were pêxember eleyhî selatû weselam got. Kî dînî xwe bigire bînî komirek îr û destan dê. Fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş neke, riya Quranê û sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam. Riya Quranê û sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam.